Guhdarên delal, Radyo Riya Teze bernameyê xwe ji rûpêlên edebiyatê diyarê efrandinên helbestvanê hêja Orhan Basî dike. Orhan Basî helbestvanê civan û jêhatî di sala 1977 de li welatê Xaltan li gundê Feqîra herêma Bişêrî ya Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye. Di sala 1985 de koçî Ewropayê kiriye û heya îro Almanî jiyana xwe berdewam dike. Di sala 1995 de helbesta xwe ya pêşîn ya bi navê Kîne nivîsand. Di sala 2013 de pirtûka xwe ya yekemîn ya helbestan Bêdengiya Şevê û di sala 2014 de ya duyamîn Te Dil Bi Xwe Re Bir li Stenbolê ji nav veşanên Arda derxistin. Niha hinekî ji dîroka Êzdiyên Basî. Êzdiyên Basî ku ji mala Mîrze Begin di dîrokê de rolekî gelek girîng lîstine. Lê mixabin kêm Êzdî van nas dikin. Wek hemû bavkê mala Mîrze Beg navê gundê wan li van kirin û gotin Êzdiyên Basî. Di rastiyê de ji mala Elî Temin ku Tem kurê Mîrze Beg e û birayê Zoro ye. Mîrze Beg di nava salên 1640 û 1720 de serdariya welatê Xaltiyan kiriye. Ji pey wî jî Temê kurê wî Pemen peyverê rabûye. Dema siwarê Barîn bavê Elî Temê Mîrze Beg di sala 1800 de koça dawî dike. Pey bavê xwe sedema Elî Tem dest pê dike. Ser daxwaza Mîrê Botan û bi daxwaza mala Mîrze Beg, Elî Tem diçe Cizîra Botan û wek berpirsyarê welatê Xaltan tê naskirin. Kurê wî Qaso, Hemîd û Emer serleşker bûn. Dema dîwan digeriya ji 40 mîrekê Botan yek jê Elî Tem bû. Qaso gundê Firêzî ava dike ku gundê Firêzî girêdayê Cizîrê ye û şûnda tê Basa ava dike. Basa girêdayê qeza Dihê, Erûhê, çayên Keverê heta ava Mîrgehê Botanê ji ber ku bavê Qaso Elî Mîr bû. Li herêma Botan ji êzdiyên Basan re digotin mala Mîran an ji mala Mîro. Fermo gudarên ezîz çend deqeyan em keser û westandinên rojê bidin alîkî û niqî li dinya hest û ramanên helbestvanên civan yên xweş Orhan Basî bibin. Ka welatê Xaltan, ka welatê Xaltan û zêva mîra. Şimza bavê Misto û xirbê feqîra ka serdarê sivara Kolosê Aqo parastin ev axa pîroz bi şûr û tîra ka cayê xendeqiya gela mêra stixarê kavelê cinêriya werê pîra 666 gundê xaltiyan je kuştin keç û xort avêtin binê bîra ka lehengê xaltan Qasoy Elî ji mala mîra bej netevan dest nexist qeyd û zincîra xweziya devê birca belek bigeriya û bigota ka ev stara xaltan Elî tem mefera jar û feqîra ka zivinga mala zoro kela egît û mêra ji bo wê axa pîroz sînga xwe dan ber kêra Dawidî, Bexçeçik û Girê Çelo Dirşa Qubik Texerî Baximza Qesra Şîra Ka Şêxevind Bezbûd û Gedûka Qêre Kelhok Hecrê Avûska Elî ev jî çû pê ra Welatê Xaltan hemû ma ji xelqê ra Ser çeban û warê neqîba dikin gêre Dîrok berowajî kirin em ê bibêjin ji kê ra em ê bibêjin ji kê ra. Êzdahîno, axa xwe vegerin, koçberiyê birîn derman nabin. Berê we didin baherên kûr, hûn ên di bin pêlên tarî de hinda bin. Heger hûn venegerin axa lalişê, hûn ê ji tenê rabin. Êzdîno çav bernedin keda bi belaşî, ji berîka xwe derxînin wî kefenî, wî qumaşî. Ger axa xwe venegerin, hûn ê poşman bin paşî. Ez şîreta nakim bi nezanî, heya kengê we bifiroşin bi erzanî, êdî bawer nekin ji deb û dolapên wî zemanî. Riya we rast e wek find û şemal, dilê we yê paqij wek awa kaniya spî zelal, hûn ê çawa dest berdin ji lalişa Êzdîxana delal. Belê rast e. Eva 1400 sala dijminê we mîna gurê devxwîn e, çav berdane namûs mal û axa we zêrîn e, lê dîsa wek berê serî hildin ji ber van hova baz nedin. Govîna bayê tofanê ye çerxa felekê dizvire Xwedê mezin e. Koçber im, derbeder im. Dayê ez îro penaber im, çelt û kolana digerim. Ketime nava awek kûr e, çi bikim ne sûbeber im. Ez xerîb im, ez koçber im, nizanim kurva herim. Bûye edet dema bimirim, hîngê ez ê li we vegerim. Dilekî xemgîn îro li vir im, ser darbestê sibê li vir im. We hatim dibim rêviyê cebanê girê şimsê fir im. Nizanim Kengî li welatê xwe vegerim, tirsa min ji wê ye xerîbiyê bimirim. Bê te nabe jiyan, nebûna te bû jan, xwe berda dil û can, kêm kir awirê çavan, roj bi roj tarî kir jiyan, eger tu nebî yarê ez ê çi bikim jiyan? Ez gul im tu av î, bî te jiyan nabî. Eger tê nebî yarê, ev dilê her ziwa bî. Te çirîşka li ezman, gula li nav baxan, destmala destê xortan, kulîlka deşt û zozan, eger tu nebî yarê, bê te najî Orhan. Delal dilhejar im, delal dilhejar im, şev û roj şiyar im, axîn û zarezar im, ser te Dîn û xar im. Delal çûyî ku derê, ez hîştim li vê derê, çav melûlê riya te ne heya tu lê vegerê. Delal tu çima hanî bi xemê min nizanî, te ar berda wî canî, carekê negot çawanî. Dil bi jan e û di ar e, ziman bi zarezar e, ji çava girî dibare, dev bi qîrîn û hewar e. Benda te me dewar e, dil bi kul û keser e, Nebûna te delal jiyan li min kir ar û agir e. Erê dayê, sebra min bê te nayê. Li vê sê rojê dinyayê xwezê carek bûma zaro dîsa gotima dayê. Erê dayê, xebereke ne xêr e kete wan guhayê, dayika min bin ax kirine li çebanê gundayê, bi bayê bezê ketim riyayê, gihîştim ser tirba te dayê. Lorik çavê min dibarin, çima îro wek berê deng ji te nayê? Erê dayê, te xwe dî kirim bi gepa dewayê, parastim ji qedayê, ji belayê, pal dayê li çebanê gundayê, lorik çavê min dibarin dayê, çima îro wek berê deng ji te nayê? Erê dayê bila qeda bikeve li mala dinyayê, feqîrî em berdan ser riyayê, bûm mêvanê xerîbiyê çend salayê, piştî mirina te vegeriyam kavlê gundayê, Dîsa mîna zaroktiyê xwîn digirim dayê, çima îro vek berê deng ji te nayê dayê. Erê dayê ez zanim êdî deng ji te nayê. Ev yek jî bû ku li dilê min dernayê, piştî ev qas dem û salayê ez venegeriyam nav kavlê gundayê. Min carekê ji te re negot dayê. Dayê. Dinya bê te li min zîndan e, Ser serê min mij û dûman e, Derdê dilê min giran e, Nakeve çavê min xewa şevan e, Ger tu zîn bî ez im Memê Alan e, Eşqa te dilê min de jan e, Bê te nabe û naxwazim jiyan e, Were şevekê rûnê li rex min, Bila ev can ji te re bibe qurban e. Her rojên min bê te şev e. Her şevên bê te dil min dîşe. Dinya li min te kir tarî û reş e. Êdî were ev dil ji bo te nexweş e. Yarê te ez kirim kal, Li derdê evînê dil dinal. Li benda te me gelek sal, Bo xîn û nalenal Yarê te ez kirim kal. Benda te me bêhal im, Bi şev û roj dinalim. Evîn û eşqa te ez helandim, Ji ber dilê xwe bêmecal im. Çav ziha bûn, ziman lal im. Por spî bûn mîna kal im, Li benda te me bê pergal im. Dil bi xem im, laş bi jan im. Evîn bi pêt û ar e, hinav li mirov tîne xwar e, çiqas bikî zarîn û hewar e, feyde neke û nabe car e, melhem û derman tenê yar e. Evîn agireke bi pêt û sor e, çav li mirov dike kor e, heta ku tu tê digihîjî dem û devran dibihire. Evîn carna mîna kêr e, dil û hinava dihêre, reng û deng diguhêre, mirov dike bêhal û bêxêr e. Dil bi kela girî siwar e, ji çava stêrk dibare, diherikin mîna rûbar e, derman û destmal yar e, jê pêştir tenê jan û ar e. Orhan Basî. Gudarên ezîz, bi dehan helbestê Orhan Basî jî bûne stran. Fermo em gudariya stranên ser helbestên birêz Orhan Basî sêvirandî bikin. Lêzîtxan rojna dide Dayê Lêzîtxan rojna dide Ew rê tarî xwe berdana seranser Dê û bav û zaromana bê nefer Hawar û qêrîne li ber der Dayê Lêzîtxan rojna didar Dayê Lêzîtxan rojna didar Nav bi canek dil bi kul û kesar Dîsa fermane kemên û çeper Li Şengalê girtine seranser Here dayê, here dayê. Nefer. Êdî bes ev zilmare bûye ji muteter. Bi destê xwe em firotin em kirin ber bi der. Hele dayê hele dayê hele dayê. Roj lê zîtxanê natê der û îro dîsa bûne derbider. Li ser serê me li welatê me agir dibarê bi qasî kevira û ber. Li dayê li dayê li dayê roj li zîtxanê nadir. Guhdarên ezîz ve guhdariya beşeke bernameyê Riya Teze ji rûpêlên edebiyatê kir. Vê carê me bernameyê xwe pêşkêşî efrandinê helbestvanê ciwan ji welêt Orhan Basî kir. Amadekar û pêşkêşvana bernameyê Bêlas Turkî bû. Hetanî veşaneke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.